Belê derbarê civîna di navbera Serok Barzanî û Şanda ENKS'ê de ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Doktor Tariq Xêrkî Cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku niha dê bi awayekî rasterast tevlî Bultena Rêbaz News bibe. Doktor Tariq tu jî di nav Şanda ENKS'ê de bû ya ku civiyan li gel Serok Barzanî. Destpêkê de mijarên sereke di civîna we de li gel Serok Barzanî çi bûn? Belê duh şandek ji Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî serdana cenabê Serok Barzanî kir. Di vê civînê de gelek xal hat gengeşekirin. Piştî pêşhatina germ ji şandê li civînê de em bijin mijarên giring hatin baskirin. Yek ji wan mijara mesela rewşa Sûriyê derbasbûna Rewşa Sûrî û aloziyê îro tê de derbas dibe û taybet navçeyên Herêma Kurdistana Sûriyê. Cenabê Serok Barzanî li ser vê civîna xwe de tekez li ser girêdana gelê me di axa welatê xwe ve Da xuyakirin gelê me divê axa xwe ve bê girêdan û mesela koçberiyê û koçkirinê kêm bike an em bêjin zêdetir bi xakê ve bê girêdan û dilsoziya Kurdê me ji bo pirsgirêka bo em bêjin her çar parçeyê Kurdistanê dilsoziya Kurdê Sûrî li Kurdistana Sûriyê û ji bo qediya her çar parçeyê Kurdistanê ew jî da nîşandan û heman dem de qehremaniya pêşmergên roj di em bêjin şerê berevaniyê de dastana Sihêlawa de jî cihê dilxweşiyê bi gel ew jî anî ziman basê kir. Û wek dî jî amaje da yanî wek serokatiya herêmê wek Serok Barzanî piştevaniya xwe ji bo doza gelê Kurd û da xuyakirin û taybet Encûmena Niştîmanî Kurdî wek helgirê proja netewî, piştevaniya xwe ji bo encûmanê wek proja siyasî daxwaz kir, aktîvbûna encûmanê di hemû meha em bijin îvêntê navdewletî de û her cihekî bê xwestin Encûmena Niştîmanî asta karê xwe, têkoşîna xwe berdewam bike û bihêztir bike. Yanî Ew yek ji xalê hem bi dêş yê gengeşê mesela penabera û mamosta û meseleyê xedemî jî ew jî yek ji mijarê vê serdanê bû. Belê. Doktor Tariq, ev heyama çend roja ye enê kesê hejmarek civîn encam dane. Armanc ji van civînan çi ye? Eger heye di pêşerojê de tu guhertin di enekesê de çêbe yan jê tu çaksaziyek? Belê gorî em dizanin peyrewa navxweyî yanî gorî sîstema navxweyî ya Encûmanê Mefrûde berî demekî berî çar sala hatîbûye kirin dû lê netîca em bêjin siyaseta dîfaktuwa desthilata PYD'ê nehişt encûman kongira xwe li dar bixe û çend em bêjin fakterên dijiyê waqeî encûmanê nikarî kongira xwe paş xistin lê îro ev çend rojê he berdewam gengeşe li ser sazdana kongrê tê kirin amadekarî ji bo wê tê kirin mesela ji bo vê yekê li ser bijin peyrewê navxweyî heykela tenzîmî û rewşa siyasî gengeşayek baş hate kirin bihêvîne encamne baş hebe. Heta niha rewş ta radeyekî baş he lê dewlemendbûna va dawstandina û va em bêjin rûniştina dewlemend dike bi pirs em bêjin bi pirsyara û bi pêşniyara û gelek ta astekî pir baş e. Belê doktor min dixwest behsa vê yekê bikim we tu rojek destnîşan kiriye ji bo encamdana kongir yan na? Wek roj nehatiye diyarkirin nehatiye lê wek biryar divê demekî kurd de bê sazdan û heger bêjin desthilata PYD desthilata Rêveberiya Xweser derfetê bide divê Kemî demekî zor kem de bê darxistinê. Belê, kongreyê ENKS'ê dê li Rojavayê Kurdistanê were lidarxistin. Belê, wek gorî encamên gengeşê wê li hundirê welat li Kurdistana Sûrî bê sazdan. Baş e, gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Doktor Tariq Xêrkê, Cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê li ser beşdarbûna te.